Bedirxan Zayteyî, şirovekarê siyasî niha li Duhokê digel me ser vê pirsê me bavîn. Kay Bedirxan dema te baş be, tu dizanî jî li ser astê me digel ser astê navendên biryarên siyasetê li ser astê herêmî nêvdewletî vê pirsê bêguman êkê ji babet û pirsên herî germên rojevê ye. Tu ça vê yekê dinirxînî? Spas kak Hekar ev demê te û bînerê dikey 24 baş. Carê rîdanê bi vî rengî kem car nebûye belku pêştir jî rîdanê diketina firokên serokên welata hebûye û dîv da qonaxeka dî dest pê kiriye çil wî welatî çil astê herêmî û nîvdewletî ke welata ew karvedanê tebûyne bo hindê xwe hazir kiriye ku qonaxeka dî dest pê kiriye tê li wî welat. Wî welatî bo nimûne li sala 88ê Ziya Heq serokê Pakistanê heman ketina firokê giyanê xwe ji dest da. 2005ê serokwezîranê Lubnanê Keramî giyanê xwe ji dest da. 2010ê serok yê Bolenda yanî rîdanê vî rengî hebûne tiştekê namûniye ku bi taybet jî girêda Îranê bît. Belê vê vê rîdanê cêwaz ket diger rîdanê dî kak hekar. Ev e ku Serokê Komara Îranê digel Wezîrê Derve Îranê her du ka gel wan kesê digel de giyanê xwe ji dest da. Lê ev her du kes e li gorey madê 113 jî ji destûrê yê Îranê wê ev e nîneratiya Îranê dikin ser astê nîvdewletî an ku diplomasiyeta Îranê ya di destê van her du kesa de. Lewra jî pêşbînî tê te kirin ku piştî Evê rîdanê qonaxeka dî dest pê bike çi ser astê nav xwe çi ser astê herîmî û nîvdewletî û ew welatê te xwe bo hindek badekê dî hazir ken yêt ku girêdayî peywendiyêt wan e digel Îranê. Belê, tu zanî jî kay Bedirxan dibe 200 welat pêtir li cîhanê hebin. Lê çend welatê karîgeriya wan li ser astê cîhanê heye. Ewa te gotî ew bûyera hebûne, bûyerên din jî hebûne û dê berdewam dubare bin. Ev e heqîqetek e. Lê em behsê Îranê bikin, karîgeriya Îranê, cografya wê, pêgehê wê li ser astê herêmî nêvdewletî zêdetir ev xwe çand karîger e ku fokus bête danîn ser vê bûyerê. Kak Hekar, kartêkirina vî welatî bi taybet ser devera Rojhilata Naverast li taybet jî li sala 2011 heta roja evro Karîgeriya wê êkcar yazal e û diyar e welatê zilhêz jî vê çendê dizanin ev ca çi ji cêr wî diruşmê bît ku derbaskirina şoreşê ji sinorê Îranê ye piştî sala 79ê dirustkirina grûpêt milîşyata ye bo hindê ku li gorey livîn û berjewendiyê Îranê bilivin karîgeriya vî welatî li ser vê deverê geleka diyar e. Lewra jî piştî vê rîdanê dê gelek karvedan û şirove bûyêne kirin aya ka eger çi bûyne, çi li pişt hebûye. Belê eve dê mînît bo wan vekolînê li ser wa paşmayê di firokê may ka aya fi'len barodox û keş û hewa bûye eger ku ev firoke ketiye li demekî eve gomanê têxte ser şiyanê di vî welatî. Li demê li layekî dî ve jî eger bê to ragihandina Îranê yan jî ragihandina fermî ya Îranê wê çendê ragihîntin ku êdî ev e kiryareka tîrorî bûye, êdî êdî qonaxeka dî ya tundtir dest pê kete li deverê. Em ji bîr nekeyn ev vî welatî di vê deverê de kartêkirineka yû bûye gef ser berjewendiyê welatê zilhêz jî. Lewra em wextê dibêjîn dê qonaxeka dî dest pê ket êdî Dîr nabînîn ku ev welata di nav xwe de pêdaçûnê di gelek babet û siyaseta de biket, çunkî li gorey destûrê Îranê, li gorey madde 131, eger bê tu serokî cêgir nebît dê civatek karûbarê serokatiya komarê bi rê ve ber bo mawê 50 roja ku hilbijartin bêne kirin. Me dî jî li hilbijartinê derbas bû çi barodox Îranê dirust bû. Lê eger cêgir hebîtin ku bêjin Mihemed Guhberî ku bibîte ew cêgirê yekem e ku bibîte serok komar bo mawê 50 roja ew jî li gorey madde 136 destûrê Îranê ye ku bêt bo qonaxeka berwext serokatiya komarê wergirît heta ev welate ji vê qonaxê derbas bît êdî ew karvedanêt herêmî û nîvdewletî dê vişarêt mezin êxne ser vî welatî bi taybet jî heta vê qonaxê derbas dike. Belê li Îran duem, sêyem, çarem welat e henardekirina naftê li ser astî cîhanê. Heta vê bûyerê we kiriye ku bihayê naftê jî li bazarên cîhanê girantir bît. Kewata em ê behsê navxwe yê Îranê bikin, şêwazê îdarekirina vî welatî piştî Reîsî wê çawa be. Tu zanî li Îranê rêberê Komara Îslamiya Îranê heye ku bêguman ev e desthilatên wî serraf hemû desthelatekê ve ye. Kewata tu nabînî gelo hîç îşkalek dirûst nabît, hîç feraxek dirûst nabît ya şêwazê îdarekirinê. Ji xwe Îran jî xwedî sîstemeke îdarekirinê û yasa û rêsayên xwe yên taybet e. Rast e, lê heke tu berê xwe bide şêwazê hikûmraniyê li vî welatî, serokê komarê êk ji wan desthelata yê tirasa xwe girêdayî Elî Xameney, rêberê yê bilindê vî welatî û li gel serokatiya komarê me çendîn dezgayê dî hene ku çi kêmtir nînin Belku li gelek biwara de zaltir in ji Serokatiya Komarê ku ew e civata ya rawêjkara ye, civata ya xwebera ye, civata destnîşankirina berjewendiyê deselatê ye, civata parastina distûrî ye. Gelek civatê dî hene ke rasta xwe bi Elî Xameneyî ve digirêdayne û giringiya û îhtîmala di gelek biwara de pitir e ji ya Serokatiya Komarê bi xwe. Lê babetê naftê babetekê cîhanî ye û ez di wê bawerê de me ku ji sala 2019 û bîstê ew sizayet ketîne ser Îranê ta radeyekê mezin hawerdekirina ya nafta Îranê sinordar kiribû, kêşet mezin bo dirust kiribûn. Lê di qonaxa dahatî de jî eger baroduxê vî rengî bît, Bêşik di buhayê petrolê girantir lê êtin lê dê welatê zilhêz û cîhan neçarî hindê bin yê dî piştî ew kêşe Rûsya navbera Rûsya û Ukrayna Belê Kay Bedirxan serinceta û ya bîneran bo vê nûçeyê lezgîn ratkêşe. Civata Darêştina Destûr ya Îranê bi fermî Mihemed Moxbir cêgirê Îbrahîm Reîsî raspart bû birêvebirina karûbarên Îranê wekû serkomarê vî welatî. Kewata ev qonaxa niha me behs kir hate tesbîtkirin. Tu vê pêşhatê çi hat bînî? Ev e cêgirê yekem ê Serokkomarî ye. Li gorey madê 136 ê destûrê Îranê divêtin Mihemed Kuxberî di mawê 50 roja de îdarekirina ya ya Serokatiya Komarê biket û haziriya bo hilbijartina biketin. Lê bi dîtina min ew barodixil Îranê dirist bûy, dibîte rêgir ku bi diristî ev babete bête cibecikirin, çimkî berî çend meheka ye hilbijartinê li Îranê hatîne kirin û derencamê tu diyar bûne heta nûke neşiyayne bi diristî hilbijartin li hindek navçe dî ku gorey sîstemê hilbijartinê tî welatî bête dubare kirin ve û encama ragehînin çawa di barodoxekê wisa de dê heziriyekê ku hilbijartin bêne kirin ve lewra jî Dîtina min dê derbasî qonaxeka dî bin û Kewata eve qonax qonaxa veguhêz e. Gelo ev qonaxa veguhêz bi dîna te wê çend vekêşe û dê karîgeriya wê çi be? Bi boçûna min ew ewa destûrî destnîşan kirî mawê 50 roja Îran neşê di wî maweyê de hilbijartineka dî encam det. Dê derbasî qonaxeka dîbît yan dê mawê serokatiya berêz Mihemed Goberî dê dête dirêjkirin yan dê civatekê li gorey madê 113 bo serokatiya komarê danin ta hazirî tê nekirin û barodoxê navxwe tête kontrolkirin ku hilbijartineka dî bête encamdan. Belê her serinca te û ya bîna re jî car din radikêşim. Serokwezîrên Iraqê Mihemed Şîa Sûdanî jî Bêguman sersaxiyê li Rêberê Komara Îslamî ya Îranê û gelê Îranê dike, dibêje ku em xembar în bi vê bûyera yan ji destdana serkomarê vî welatî û hind mezina berpirsên din. Belê, Kakî Bedirxan, êdî ev bûyere di cografya Îranê de çêbûye û di devereke çiyayî ku di şert û mercên xirab yên keşewatê de derbas bûne. Ev bûyereke yek carekê nebûye. Weke te jî ser astê welatên herêmî nêvdewletî jî behsê behs kir. Heta ser astê navxweya Îranê jî gelek Bûyerên ketina balafiran çêbûne lê yekem car e li ser astê gupîtkî serkomarê vî welatî di nava wan kesan de bûye ku giyanê xwe ji dest daye bi sedema vê bûyerê. Kehata li ser astê raya giştî ya Îranê gelo yeke te şopandibît, bandoriya vê yekê çi bûye? Bêşik kak Hekar eger tu berê xwe bide navxweya Îranê tu dizanî valatiyek ku torebûneka xelkî valatî navbera deselatê û xelkî ya peyda bû mawekê dirêj e lê torebûna xelkekî jî ji deselatê wekîl ye ku yêdî ev civake dabeşî çend yanî wek ku bêjîn çend bala bibîtin ê ji wana hebûye va rîdanê vî rengî keyfxweş bûye girêdayî rîdana Mehesa Emînî diket. Balekê dî metirsî peyda bûye aya qo Îran dê berev çi qonax çî çend balekê dî hene wê çendê xoya dikin bêjin eger bêt û ev rîdana hev vî rengî bîtin destekê tîrorê bît yêdî delîve em jî jêr vê deselata tundrew rizgar bibîn an ku navxweya Îranê Yek dinya kêşa û aloziya heye, lewra jî Belê Kak Bedirxan, lê eger tu li wî serê dinyayê bû vî serê dinyayê. Mutabi'ê bike hîç welatek nîne. Heta hîç bajarek nîne, hîç gundek nîne. Xelk 100% bi ayekê mutleq li desthilatê razî bîte ve heqîqetekê haşanegir e. Lê bûyereke bi vî awayî ta çend cihê esefê ye bo hawlatiyên wê ku serokê wan bi vî awayî giyanê xwe ji dest bidet. Yanî ta çend ev sîrae beref arasteyekê nerm diguherît. Kak Hekar, Bêşik desthilatdarê Îranê xwaziyar e tendê ne ku êdî ev rîdana çêbûy xelkekî li dorê desthilatê xirveketeve û core atîfeyekê li gel wan a peyda bibît. Lê eva em dibînîn û ragihandê dişopînît timam berovajî wê çendê ye û hilbijartinê derbasbûy de helwîst û rengvedana xelkekî digel hilbijartina vê çendê xuya diket an ku valatiyeka mezin navbera desthilatê û xelkî de peyda bûye lewra jî em bêjin wextê bijîn dê qonaxeka dî li vî welatî dest pê ket bîtin jî desthilata Îranê bi taybet jî layenê emnî û sopayê pasdara bi rengekî reftarê digel barodoxê biket ku kontrol ket û ji kontrola wan nederkevî çinkî rengvedanê di va babeta dibîte palder bi wan gropê bêzar ji desthilata Îranê ku êdî dest bi comocolekê bikin di wî welatî de. Kata li ser astê karvedanên vê bûyerê li ser astê herêmî û nêvdewletî tu ça dibînî gelo karvedana bo nimûne hend welat hebûne peywendiyên wan gelek xirab bûne digel Îranê lê hevxem bûne weke Siûdiye bo nimûne li ser astê herêmê kem behs kein. Bi ser astê herêmî bêşik carê te hindek yasa protokolê nîvdewletî hene her welatek gorey wa yasa protokola bi şêwazê peywendiyê xwe gelek Dê helwîstê xwe ragehînîtin, lê em bizanîn dever cîya di rewşeke aloz û şer de derbas bîtin. Welatekî wekî Îsraîlê bi hîç rengekî hevxemiya xwe em bizanîn bi wî rengî diyar naketin. Dê bîştin em di welatekî de bûyn, berî çend rojeka jî de mûşekbaran kirina ya Îsraîlê ji layê vî welatî ve hebûye. Ew dê vê çendê bi rengekî şirove ket ku di berjewendiya we de. Welatê dî jî herêk gorey yasa û peywendiyê xwe û li Rûsê protokolê yê nîvdewletî dê reftarê digel vê boyerê ket ku boyereke û hevxemiya xwe diyar ket yan jî destê harîkariyê bo vî welatî dirêj ket ku vê qonaxê derbas ketin. Her welatek dê bi şêwazî peywendiyê xwe digel Îranê reftarê digel vê boyerê ketin. Kewata em ji bîr nekin ji bilî serkomarê vî welatî, wezîrê derve ku serokatiya berjewendiyên Îranê, siyaseta wê, dîplomasiyeta wê li ser astê cîhana derve diket, ew jî yekê ji qurbaniyan e, Hesên Ebdullahiyan. Kewata gelo di çarçovê siyaseta derve ya Îranê ku Îran welateke ser astê herêmî û nêvdewletî jî berjewendiyên wê hene, karîgeriya wê heye weke te pêştir behsê Rojhilata Navîn kirî. Wê ev e çi karîgeriyê bike gelo? Işik tê de nîne. Ev boyare demê em bêjin serokê wî welatî gel wezîrê derveyê wî welatî ku her du nîneratiya Îranê dikin ji derveyê Îranê demê di boyareka wisa de giyanê xwe ji dest den tu şê wê rengî pênase bikey ku veqetiyana Îranê ji derv bo bo cîhana ji derve an ku rîdanek çêbûye ewê nîneratiya Îranê dikin her du deselatê de nemayne. Êdî gorankarî dê li ser vê çendê xirê peyda bibin. Ê bizanîn şîngirê tu dê kî bin, ew badeke di navbera Îranê û welatê dî de hen ku evan her du kesa îdara we badeka dikir. Êdî ew kesê dibine şîngirê tu an dê çawa reftarê digel va badeka ken, ew welatê dî êdî dê çi heziriya ken bo qonaxa dîf re. Yanî eve hemî ew babetê di aloz in ku li ser astê yê herêmî û nîvdewletî dê karvedan dîf re ên ku nîneratiya Îranê bo ji dervey Îranê timamî di deselatê de nemaye. Ev jî boyerek bûye ku yekem car e ser astê welatekî ev çende rî detin ku serokek û bi wezîrê derve bi rîdaneke wisa biçin û ji deselatê derkevin an ku nîneratiya wî welatî bo ji derve valatiyek dê tê de peyda bît êdî ew welatê teyê peywendî jî digel Îranê hene an çend badekek di navbera we de hene dê pêdaçûnê di gelek babet û sikret siktera de ken. Taybet jî di mabeyna xwe û Îranê de bizanin ew ê tê te cihê wan dê kî bît, aya dê şêwazê reftarkirinê digel va badeka çi bît, dê peywendî li çi ast bin, aya ev Belê, Kay Bedirxan, lê mêvaneke min yê berê ya bo şarezayê peywendiyên nêvdewletî bo ber û vajiyeta ew hizir dike. Dibêje Îran xwedî siyaseteke tezbît e, xwedî stratîceke şêwazê îdarekirina tezbît e, xwedî urfeke îdarekirina tezbît e. Berjewendiyên wê tezbît in kewata şexsenekirina van berjewendiyan li Îranê nîne. Kewata demûçav bêne guhartin nehêtne guhartin hîç bandorê nîne. Her kesekê bêt her dê di ser wî arastê çît. Kewata demûçav ne giring in bo vê. Rast e belê ed ka kaka rast e exte em bêjîn Îran xwedî çend dezgayekê ye lê di rîdaneka wisa de ew her du kesê di nîneratiya Îranê dikin bo ji derve dî deselatê de nemayne. Ew badekê di navbera Îranê û van welatê dî de hene êdî destê di van her du kesa de bûyne di deselatê de nemayne. Ew welatê di beramber dê çaverê Îranê ken dê çi gorankarî peyda bît, kîj kese dê tû postî wergirî, dê ça reftarê digel va badeka ket. Bêşik eve hemî dê gorankariya peyda ken. Hindek babet dimîne helawîstî, biryar ser nayê te dan, an naçite qonaxeka dî. Eve hemî karvedanê xwe tên ser astê herêmî nîvdewletî wek welatek Îran navxweya xwe de di kontrola barodoxî kete bi her rengekî bîtin ku êdî karvedan durust nebin lê ser astê herêmî nîvdewletî bêşik di gorankarî peyda bin ser ta Îran ji vê qonaxê derbas bît. Belê, kewata. Bêşik ew kesê cihê wa pir dikin di gorankarî peyda bin. Kewata Îranê li ser astê herêmî nêvdewletî hem peywendiyên baş hebûne hem peywendiyên xerab hebûne. Hem rastî dûrpêçan hebûye bûye û hem jî li ser astê welatên bi bandor xwedî pêgeh bûye. Bo nimûne bûye endama Rêkxirawa Şangehayî ku du endamên hertem yên Civata Ewlekariyê tê de endam in. Yanî tu nabînî gelo van her du arastan de wê çi karîgeriya vê yekê hebe? Kakekar, ez dibêjim di qonaxa dahatî de êdî rolê van gropê çi Şengahay bin çi EWACS bin eva li Cinûb Efrîqê hatiye ragihandin çi G7 bît çi G20 bît di qonaxa dahatî de ev gropê te dê ta radeyekî kontrola biryarê di nîvdewletî û civatê nîvdewletî ken dê bine şîngirewêt Yê di UN'ê ta radekê mezin. Hebûna Îranê wek nînerê di van gropa de an jî di van gel van welatê di zilhêz de mana wê ew nîne ke rîdaneka wisa çêbû dê nîneratiya Îranê kevît. Bêşik Îran wek welatek beşdar e di wan gropa de. Lê ev qonaxa li Îranê dest pê kirî bêşik dê balî kişte ser van gropa hemiya jî ka dê êdî reftara Îranê digel van badeka çi reng bît. Û ew Îrana ew badekê Îranê welatekî wekî Sînê û Rûsya ve girê det û ke hatinoçûna va badeka bi rêka serokkomarî wezîrê derve bûye, êdî dê gorankarî tê de çêbin ku bizanin qonaxê de hatîne kî ne dê îdara va badeka ke navbera va welata de. Bêşik ev hemî dê gorankariya bi xwe ve bînin. Kewata wextê em behsê me berê xwe dikêne medya ça dişopîne her medyayek li gor berjewendiya cografya xwe ew xelkê li wê tê digehît gelê xwe tehlîla rewşê dike. Kewata bandoriya Îranê li ser Herêma Kurdistanê heye. Îranê hevsiyekê me ye. Du sê derezînkên yên stratejîk yên nêvdewletî me digel Îranê hene. Ji bilî bi dehan dergehên lawekî. Ji bilî peywendiyên bi dehan sala yên kevnar digel Îranê. Vê dawiyê piştî seredana Serokê Herêma Kurdistanê bo Îranê Hêviyek hebûye ku êdî peywendî gelek baş bin. Ke hate di vî araseyê de tu çawa dibînî gel û rewşê? Bêşik peywendiyê Herêma Kurdistanê çi li piştî serhildanê heta sala 2003 û rizgarkirina Iraqê û danana destûrekî nî û Iraqa federal, çi li piştî 2003 û pêncê heta axir seredana Serokê Herêma Kurdistanê bo wî welatî, Bêşik ew peywendiyê te çend qonaxê cuda cuda derbas kirîne. Lê em li vêrê tiştekî bêjîn. Ta evroke jî Îranê wek astekê fermî ke çend buwara de astê fermî de reftara digel babetî kirî. Ema reftara Îranê digel Iraqê û digel Herêma Kurdistanê û digel welatê dî ser astekê yê emnî û serbazî boye her bihaneyeka hebît. Seredana vê dumayiya Serokê Herêmê bo hindê bûye yê dî ew astê peywendiyê û maytê kirinê û hindek reftarê têne kirin beramber herêmê yê dî wa xelet têgihiştina nehêlît. Ewan berbesê te bişkênît bi li ser behs li berjewendiyê tevbeş biket, peywendiyê asayî biket, peywendiyê dostane di navbera gelê Îranê û gelê Kurdistanê de giştî bêne behs kirin. Ew berbesê te bêne şikandin. Ew fişara Îranê li ser Iraqê heye û Iraq wî rengî reftarê digel herêmê biket, yêdî ew fişara bibîte arestayekê yê yê mifadar bo her layekî û em ji bîr nekin jî serokê herêmê fermî daxwaza serokkomarê Îranê kirbû ku seredana ya herêma Kurdistanê biket û rezamendî hatibû dan ku li havînê serokkomarê Îranê seredana Ya Herêma Kurdistanê biket, em zanîn jî piştî vê rêdanê yê dî gorankarî dil ser wî babetî jî êne kirin bêşik. Êdî qederê rê neda ke ev seredaneke çaverêkirî bû, kewata ser astê serkirdên herêmî û cîhanî, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokê Herêmê her dema ku ev bûyera qewimî ye hevxemiya xwe bo xelkê Îranê nîşan dane û daxwaza daxwaz kirine ku nûçeyekê xweş hebe. Lê êdî rewş ev e bû ku derencam Reîsî digel ew û şandê digel da di vê bûyerê de giyanê xwe ji dest dane. Kewata di vî çarçovî de gelo em nabînîn ku fiilen rewş bi ref arasteyekî baştir diçe êdî? Bêşik, bêşik piştî seredana Serokê Herêmê êdî ew alozî û xeletêgehiştin û fişarê teng ta radeyekê mezin berev qonaxeka baştir çûn, lêktêgehiştinê baştir hebûyne, babet girêdayî çi Herêma Kurdistanê çi Iraqê bît û hazirî hatîne kirin ku êdî berev ew kêşê tey berev çareseriyê biçîn. Ew dil rawkêya Îranê hey ser babetê sinora û grûpê çekdar û babetê girêdayî hindek ew bihaneyet girêdayî hebûna ya Mossatê li Herêma Kurdistanê êdî ev babetê te hemî hatine ladan û ew lê têgihiştinê tenê tatîne dirustkirin bo hindek ku ew peywendiyê te bibine bi peywendiyekê bi şêweyekê asayî yêdî behs li berjewendiyê hevbeş bikin behsî berjewendiyê gelan bikin neçîne qonaxa ya tometbarkirina ku di per rengekî û ew qonaxa moşekbarankirina Herêma Kurdistanê ji layê Îranê ve yêdî sinorek bo bête danan û ner per bihaneyekê jî bît ku karvedana Îranê li ser herêmê bît. Derbasî qonaxeka dî bûn yêdî qonaxeka dî ya peywendiya dest pê biket. Lewra jî dibêjin piştî vê rîdanê yêdî tu dê çaverê ke kî dê şîngireyê vana bîtin û ev badekê te diçine destê kê de û dê kî reftarê digel va pirsa ket bo qonaxê dahatî. Belê Bedirxan Zawîteyî şirovekarê siyasî li Duhokê. Gelê spas kay Bedirxan.